Bajarên tozê. Dirêj li te dinêrim, ey ewra min a koçkirî. Êdî ez ji sibehê ditirsim, ji êvarê diwestim. Bûm kaniyeke av, nepeniyên wê zuha bûn. Zelalbûna wê miçiqî, ewra min, ey şoreşa min, têkeve hundirê min de. Ji bo jiyana xwe bi dest xînim. Li ser têla peyvan, li ser awazê ketina te ya dilkujok bidim. Dînîtiya xwe xelatî min bike, bide min şerpîna xwe da ku şiyar bibim. Ji ber ku ez vebûna xunava buharê me, herikandina xwînê di damarê de me. Şoxa min vegerîne da ku ez mîna helbestê biweşim ser bihoka giyanê. Ji bo tariya odeya xwe findan pêxînim. Têkevim asîmana axaftinê li warê valahiyeke girs fîxan bidim. Ji şeydabûnê bêhiş dibim. Di paş qurzikin fereh de xwe vedişêrim. Ji bo te li ser daketina xwarê bihêvojim ey ewra min ji te hez dikim. Çi berg be an cakêt an pantronekî li xwe bike an min li xwe bike. Çavên min balkona te ye û destê min jî derpoşa te ye. Da bi min re asta herî bilind ji dînîtiyê pêk bîne. Ez ê li te siwar bim, dibe bibim keskesorek an kevanek, dibe ku ez bibim dem û cih. Bibim burcekî bi mezinahî û dînbûnê dagirtî, ji bo ku bi dirêjdem bikevim û berken bibim berî erd hest bibe bi sîmfoniya ketina min. Ev cîhana dewlemend mîna şokolata koçbûnê tariya mîna çavên te ey ewra min a koçkirî êdî vegere. Ji ber ku ber êvar vegeriya xweziyên Êlûnê ji hêsan re nawira xeyalê vedike, mîna meya di peyalê de, di rakêşana memikê te di rakêşana memikê te de hestekî bi hişê stêrka rijî dileyze, tirsa memikê dirajim, gilêza derzên rewek, palgehin stiraha genî ji bo pê mezinahiya lêv qirecirên avrêjê birîna şewatan şiyar bikim. Qêrîna temaya xwe vedimrînim. Bi dil roşbûna xwe ya giran da ku rûniya sermedî biçespînim. Ji binefşa dilşikestî re vedigerim ku min bi nazikbûna xwe wêran bike, narvîna kavilê xwe bi siha agirê min dide ta bigihêje kurahiya deryayê, bi hêrsbûn, bi hêrsbûna qûmê. Min pirin tengavê ji biniya talanbûnê derbas dikirin. Li jêrî dojeha min binefşeke, li ser xewnên dilpijok radiweste, windabûna rûyê sor ji qerenfîla ku bi dildarî hatiye şewandin, cihê mixabiniya min e. Dojeha min barê dojeha te dikişîne. Ji bilî zengê xwe ti xelatî ji xirêna te re ranakim. Birçîbûna xwe bide min, dibe ku tariyê bi dest xwe xînim. Min êş xwarin bide, ta bibim mêr. Zixûma te bihuşta dînîtiya min e. Ji bîr neke ahîna min. Ji bîr neke ahîna min a nixumî. Ji a vereşiya nalîna min derbaskirî, pepûkiya xwe ya hilandî diyarî wê dikim. Seqema awirên xwe xelatî min bike di tarîzoka girtîgeha xwînbûyî de. Ez ê hêsra xwe berdim mîna qulşînê li ser deverên bêdengiya te, dengê te bi dînbûneke bi merhemet bipêçim. Vedenga henaseyên te bimijim. Sertbûna şêlûpêliya min a gunehbar li ser riyên reş bi sermayê disojim. Ji paş gemiyên min ve kêleka payîzeke girtî û zivistaneke şêlîbûyî hebûna xwe bi dest dixim. Ez ê devê hêsran ji bo pariyên vegerê vekim. Nîvê hinek ji min, nîvê tevaya min, sêribê şeyna min, tûnek ji kovanên min, lîtrek ji nalîna min xeyda jinên rojhilatî digire. Dumahiya min berdayî ye, dumahiya te yara min berdayî ye. Em her du mîna du hîvroş kîvroşkin tirsokin bi evînê dihelin. Bi veyrosa tunebûnê ketine, ti asîman nîne. Me bihewîne ey keça min, em li ser hev sînor in. Em li ser sînor in bi hev re sekinîne mîna du sikkeyan ji dervayî cografiya nalînê. Li ser hevdu hil dibin, parçeyên hevdu parve dikin, guh nadin fûtiya bê pêxas di nav berfê de digerin, brûsk firtikên xwe me xwarin nade, xwe radestî latên şermbûnê nakin. Tawisên mezinahiya xwe digurînin rikbera min. Derbasgeh ji sedema tîrbûna xwînê xwîna me girtîne. Alî ji sedema xemgîniyê ketine teqnê. De bi lez vegere. Em ê li pêlava xwe siwar bin û bifirin ji derveyî bajarên tozê.